Bi helkeftina hatina cejna serê sala 2015 ê, ciwanên Koma Xelat ya Şanoyê hinek diyarî li ser şagirtiyên dibistanên Kampa Domîz belav kirin û herwiha şanowek ji van şagirtiyan re pêşkêş kirin da ku hinek ji kêfxweşiyê di dilê wan zarokan de biçînin û cejna hatina serê salê li wan pîroz bikin. Sozdar Berazî, rêveberê Koma Xelat wiha ji ARKê re axivî. Em sersala we pîroz dikin û sersala hemû zarokê cîhanê pîroz dikin û bi taybetî ev zarokê penaber. Îro em vî meşrûî rabûn, em gencên Koma Xelat ya Şanoyê em vî karî rabûn ji ber xwe ve. Me hez kir ku em medresayek weko bigerin û em herin nav va tilaba, em piçekî kêfxweşiyê bixînin nav dilê va zaroka de, em bihêlin êş û adarê xwe yê êdî tine ji bîr bikin, em bihêlin wê baran û wê sermayet bin kona de ji bîr bikin. Me nedît ti rê heye ji bilî vê pê ve. Vê me çû Baba Noelek çêkir û me çend muhericek çêkir û me diyarîn ji birîka xwe yê şexsî kirî. Helbet ji ber me kes nedît dama me kê ne ciheke hikûmî ne ciheke munezemat a. Me çû ji birîka xwe yê şexsî me ev diyarî kirîn û me anî me li va zaroka bela kir û me dixwest bêhtir ji va diyariya heba ji bo kes aciz newba. Lê mixabin piçek zarok aciz bûn wê ew acizî di dilê min de bimênê. Min dixwest em werin vê medresê û tiştekî alîkariyekê ji va zaroka re bikin û hediya ji wan biqedimên ji bo kêfa xwe bi sersala we re û kêfxweş bin vê sersala xwe yî nû. Em tavê koma xelat in û me dixwest vê salê em kêfxweşî bixine dilê zaroka de û em ez dora muheric re bûme û bes in û vê salê bi sersala xwe bihsina bi zarok û ev qas çîka me bûya ku em dixwazin zarok bigihinê de. Zarok pêşeroja miletan e. Lewra fera li ser her mirovekî guhdanekê li van zaroka bike û bi taybet di cejna de. Ji Kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark.